Rêberê PKK Abdullah Ocalan nav da û rageyand divê ew kes li hin nav dane ku dibêje dive li Parlamentoya Tirkiyeyê cih bigirin. Li gor agahiyên Rûdawê Ocalan xwestiye Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk KCD Hatîp Dîcle ji Başûrê Amedê bibe namzed. Ocalan di hevdîtina 5 Adarê de ji Leyla Zana xwestiye ku ew jî li Amedê bibe namzed. Tê zanîn Zana jî nedixwest bibe parlamenter lê piştî daxwaza Ocalan bû endama HDP'ê û ji bo berendamiyê serlêdana HDP'ê kir. Leyla Zana dê ji Amedê bibe namzed. Ocalan xwestiye ku endama Parlamentoya Ewropayê ya berê Feleknas Uca jî bibe namzed. Uca Êzidî ye û li Êlihê bo berendamiyê serlêdana HDP'ê kir. Her wiha Ocalan navê parlamenterê HDP'ê Îstanbulê û endamê Şanda Îmraliyê Sirî Sureyya Onder jî pêşniyaz kirine. Hat zanîn Ocalan navê Profesor Doktor Kadrî Yaldirim û Profesor Doktor Medhat Sancar bi rêya Şanda Îmraliyê pêşniyaz kiriye. Profesor Doktor Kadrî Yaldirim û Profesor Doktor Medhat Sancar jî ji bo namzediya Mêrdînê serlêdana HDP'ê kiribûn. HDP dê piştî heftê Nîsanê bi dirûşma Jiyana Nû dest bi mitîngên hilbijartinê bike.